Bîner Neca berî ku em derbasî nava nûçeyan bibin, Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî jî peyamek di derheqê bûyerên li Serê Kaniyê belav kir û tê de got, Em destdirêjî û êrîşên ku li ser malbatên Kurd ên ku vegeriyane Serê Kaniyê şermezar dikin, tevî ku ev veger bi tensîq yan jî bi koordîneya dewleta Sûriyê hatiye kirin. Mazlûm Ebdî dibêje ku em refleks û nerazîbûnên kolana Kurdî di derheqê van êrîşan de fêm dikin. Lê di heman wextê de daxwaz ji wan dike ku aram bibin û li dûrî van karên bê berpirsyarî nemeşin û parastina saziyên xwe sivîl û ewlekarî bikin. Mazlûm Ebdî got ku em niha dixebitin taybet bi aliyên peywendîdar re da ku em parastina sivîlên koçber ên ku vedigerin misoger bikin û him jî hemû kesên ku destê wan di van destdirêjî û êrîşan de heye ceza bikin û di vî warî de mafê hemû kesan pêk bînin û aramî a heremê û ewlekariya wê biparêzin. Ev nivîsa Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî derheqê van bûyerên li Serê Kaniyê de bû, dibêje ku ew van bûyeran şermezar dikin lê ji gel dixwaze ku aram bibin. Ew niha li ser vê meseleyê dixebitin ji bo kesên ku vegeriyane bi ewle bin, biparêzin. Her wekî dibêje ku ev kesên bersûc ê destê wan di van êrîş û destdirêjiya de hene wê werin cezakirin û vê gavê jî li ser vê meseleyê kar û xebatê dikin.